Li aliyekî din jî Serokê Meclisa Neteweyî ya Venezuelayê Jorge Rodriguez amarên nû yên erdheja Venezuelayê ragihand. Hejmara kuştiyên erdheja Venezuelayê gihişte 5000 kesî. Her wiha erdhejek bi hêza 7.4 pileyî li peravên eyaleta Chiapas a başûrê Meksîkayê qewimî. Metirsî hene ku tsunamî li herêmê çêbibe. Di 24 Hezîrana 2026 an de du erdhejên bi pileya 7.2 û 7.5 ku li nêzî Karkasê paytexta Venzuelayê pêk hatin. Amarên nû roja Înê ji hêla Jorge Rodriguez Serokê Meclisa Netewî ya Venzuelayê ve hatin weşandin. Serokê Meclisê destnîşan kir ku hejmara qurbaniyên her du erdhejên ku meha borî li welêt qewimîne gihiştiye 5069 an. Li gorî amaran, hejmara kesên ku ji ber her du erdhejên ku di 24 Hezîranê de qewimîne birîndar bûne, li 16,740 neguheriye. Her wiha 17,907 kes jî bê cih û war mane. Her wiha duh jî erdhejeke bi hêza 7.4 pileyî li perava eyaleta Chiapas ku bû sedema hişyariya tsunamiyê, di heman demê de niştecihên Guatemala û Salvador yên cîran jî lerizînê hîs kirin. Heta niha ti raporek derbarê ziyanên erdhejê de ji rayedaran nehatiye belavkirin. Lêkolîna Jeolojîk a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê got ku erdhej li nêzî bajarê Puerto Madero yê Meksîkayê bi kûrahiya nêzîkî 10 kîlometreyan çêbûye ku bandora wê li ser deverên nêzîk zêde kiriye. Piştî erdhejê, sîstema hişyariyê tsunamî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hişyarî da û got dibe ku pêlên tsunamiyê yên xeternak li peravên ku di nava 300 kîlometreyan de ji navenda erdhejê biqewimin.